Guhdar û bînerên me derbarê civînên nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ji ber xwe bi mêvanê xwe birêz Doktor Kawa Ezîzî Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ku niha bi min re ye li stûdyoyê. Silav û rêz Doktor Kawa Ezîzî destpêkê de eger tu bêhtir zanyariyan bide me derbarê civîna we bi Seroka Nivîsgeha Hewlêrê ya Şandeya Netewên Yekgirtî. Gelek spas. Bi rastî li ser daxwazekî taybet a Berêz Rodriguez daxwaz kir xwest rewşa siyasî Herêma Kurdistana Sûriye û rewşa Sûrî îro xwest ji nêzîk nas bike. Bi vî berêzî re me teqrîben sê çar lîqa min kirine bi şandê ENKSê re gotin me wê dîtî. Însanekî gelekî nêzîkî Kurda ye, dostê Kurda ye. Bi rastî jî gelekî rewşa Kurda him li Iraqê him li Sûriyê baş dişopîne. Di vê civatê de gelekî behsa ew ê kir ku taybet jî ev çar pênc mehê paşî ew êrî hêrişe yanî ew tehdîdatê Tirkiye ku askeriyên êrîş bike ser xaka Kurdistana Sûriyê û Em bêjin ev hewldanê Tirkiye ew Sûrî rejîma Sûrî nêzîkî hev bibin, wezîrê xaricî hevdû dîtin. Her wiha her du reîsê her du welata Botîn jî dixwazin ku hevdû bibînin. Me gelek munaqeşa ewana kir, ew hemû ew sînaryo hatana çi tehdaya wê heye yan jî çi em bêjin Tedawiyatê vê van dîtinê Tirkî Sûrî li ser rewşa opozisyona Sûriyê û li ser rewşa Kurdên Sûriyê bibe. Û mewqifê me pirsî yanî mewqifê me çi ji vê nêzikbûna Sûriye û Tirkiye aya eger hat û her du welat nêzîkî hebûn gihiştine îtîfaqekê eger êrîşekî ser Kurdistana Sûriyê hat kirin wê mesîrê Kurdan li Sûrî çi be yanî. Çi sînaryo hat hene. Wê bi kud birevnê, bi kud baz din. Ême wek UN çi me tê xwestin wê çaye em çi karibin ji Kurdan re bikin. Vê vê tonê. Teqrîben saet û nîvekê munaqeşakî wilo gelekî hade û bi rastî jî lîqa gelek xweş bû. Belê şanda UN helwesta wê çi bû derbarê gefên Tirkiyeyê yên berdewam encamdana êrîşekê li ser Rojavayê Kurdistanê? Ewan ba min kirin xwestin helwesta me zanibin. Ew helwestê xwe nabêjin. Yanî xwestin ji nêzîk agadar bin. Çi heye ne ew tiştê ku di elamê tê gotin xwestin ji nêzîk zanibin rewş çi ye. Aya rast e mumkin e ku ê Tirk êrîş bike ne mumkin e. Eger mumkin be wê çi bibe eger ne mumkin be çi bihêle ku êrîş nekin yanî. Yanî xwest van mewaqifa bizane. Lê êwan wek mewqif mewqifê xwe nedan ku yanî. Belê. Şanda Nûneratiya ENKS'ê Doktor Kawa bi berpirsa lêkolînê Stratejîya Partiya Demokrata Kurdistanê re jî civiya. Di vê civînê de çi hate gotûbêjkirin? Walla ew jî bi rastî jî zû ve wek Nûnerayetiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî me daxwaz dikir gelek senterê lêkolînewe û dîrasatê stratejî Herêmê Kurdistan hene. Me dixwest em seredanê wan bikin, li tecrûba wan temaşe bikin, karûbarê wan çi ne, çi karin îstîfadê ji wan bikin. Ji ber ku ême lilesef ne PDKS û ne ENKS merkezekî me di dirasat stratejiyê nîne. Ne li welat û ne li dervî welat. Ev jî tiştekî gelek kêmasiyekî gelekî mezin e. Berpirsa Senterê Partî bi rastî jî gelek kêfxweşiya xwe anî ziman ku cara ewil şandekî Kurdê Sûrî ê ENKS'ê ziyareta wan dike û hemû îstîdada xwe jî da xuyanîkirin ku alîkar bin bi me re. Ewan jî got ku ême wek faîlek em çêdikin anha Li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê em dixwazin gelek dîrasat li ser Rojavayê Kurdistan bikin. Ji me re giring e yanî wek got ew fayîl vala ye. Ana gelek tişt me pêwîst in em ser Rojavayê Kurdistanê baş baş nizanin. Êdî got çi çalakiyekî me hebe, çi neşatekî me hebe em ê we agadar bikin û em dixwazin ji nêzîk jî hûn jî bi me re beşdar bin bi hemû çalakiyê me taybet jî bi Rojava. Û daxwaz kir jî ku dîtinê me berdewam bin. Yanî alel eqel mehane em hevdu bibînin. Gelek pirsiyê wan hene, gelek daxwazê wan hene li ser Rojavayê Kurdistan. Ku em karibin çi karin karek hevbeş bi hev re bikin. Belê. Te behs kir ku di civîna we de bi Serokê Nivîsgeha Hewlêrê ya Şandeya Netewên Yekgirtî de we behsa hejmarek ji mijaran girêdayî bi dawîn pêşhateyên rewşa Rojavayê Kurdistanê. Di pêşerojê de yan jî di rojên bê de eger heye nûneratiya ENKS'ê civînên dî wisa encam bide bi aliyên din re derbarê dawîn pêşhateyên rewşa Rojavayê Kurdistanê çi li ser gefên Tirkiyeyê aliyên din çi li derbarê gefên Tirkiyeyê yan jî berdewamiya êrîşên Tirkiyeyê yên esmanî. Min baş pirs baş tê negihiştim çawa bû. Mebesta min eger heye di rojên bê de ENKS'ê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê civînên dî wisa encam bide derbarê gefên Tirkiyeyê, derbarê nêzîkbûna navbera rejîma Sûriye û Tirkiye û Îmarat de û bandora wê. Eger ême wek nûnerayetî wê yanî ême wek nûnerayetî em hewlê xwe didin bi hemû etrafan rûnin. Belê. Lê pêwîst e serokatiya ENKS'ê karek wisa bêtir rabin. Yanî ême bi rastî jî gelek partiyên siyasî ê Herêma Kurdistanê, partiyên Kurdî, Kurdistana Îranê me gelek lîqaat bi wan kirin û ser rewşa Kurdê Sûrî me baş baş wan da naskirin. Ser ENKS'ê, ENKS'ê çi ye weke em bê hevpeymaniyekî niştimanî, netewî, Kurdî, Sûrî. Û di rojê bê de jî karê me her ew e yanî em ê berdewam bin li ser van çalakiyê xwe û van dîtinê xwe. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min birêz Doktor Kawa Ezîzî, Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te.